Belê bîneran taban ev bûyera li Bexda qewimî hêrişkirin bû ser baregê Partiya Demokrata Kurdistanê di heman dem de şewitandina ala Kurdistanê karvedan li ser astê navxweyî û li ser astî cihanî jî li pey xwe anîne. Mebesta min e serinca we bo karvedanên welatên zilhêz û xwedûbandor rabikêşim. Bo nimûne Amerîka bi tundî ev e şermezar kir. Ev e te dît Brîtanya, nûnerakê Yeketiya Ewropa ne tê hevgirtî bi giştî ji bilî ku Kurdan, ji bilî ku hind aliyên siyasî yên Iraqê ji Şîa û Sunneyan. Ridwan Zêbarî çavdêrê siyasî ye li New York li Amerîka digel me ye. Kak Ridwan dema te baş be. Serinca te bo vê bûyerê çê gelo bû tehdîd vê tewqîtê de hêriş bo serbaregê partî tête kirin li Bexda demekê de sedema rîfrandomê gelek caran peywendiyên Herêma Kurdistanê û Bexda û hevrûzê û nişêviyên gelek têketine bû tehdîd vê tewqîtê de ku hêdî hêdî Bexda û Hewlêr eslen gehine rêkeftineke konkrêtî. Belê zor spas ev demê û bînerê te baş. Helbet Ez ba nakim yanî tewqît tiştek bîtin. Hemî dema ev tişte el Bexda yanî çaverêkirî ye. Rojane em bînîn mûşek têne avêtin ser sefaretê dewleta, konsuliyê dewleta, ser firokexanê. Enê ve tişteke tête çaverêkirin. Lê eva vê dîmayê eva duhî rûy day Rastî yanî pêşveçûneka metirsîdar e yanî çunkî Partî Demokratî Kurdistan parteka siyasî ya yasayî ye karê xwe diketin li teva Iraqê li Kurdistanê endam parlemanê hene beşdaret hikûmetê de piştevaneka hêz e bû hikûmeta berêz Kazimî Eva rûy day diyar e yanî piştevaniya kê layeniye, piştevaniya kê ji dewletê ye, dewletê dewrûber. Bi wê çendê ew hewlê têne dan ji layê berêz Kazimî ve digel hikûmeta herêmê, digel layenî dî bo asayîkirina peywendiya, bo xweşkirina yanî barodoxê jiyana rojaneya xelkî. Bo vegerandina emn û asayîşê bo Iraqê ew hewlê têne dan bo wê çendê ev hewle ser negirin ev hewle. Belê belê kay kire Doğan taban li Bexda bara Pitirê tu dizanî Balyozxana Amerîka tê te hengavtin. Berdewam tê te bombebaran kirin lê berbestekî emniyê gelekî pês heye heta Amerîka gef kirin ku de ew balyozxana xwe êdî girin besa li Bexda. Taban ev di nava hind grûpên di nava Heşda Şebî de vê yekê dikin. Û şûnda baregê partî û şewitandina ala Kurdistanê bo ev her du aliyê bi tehdîtê neyê sêdavkirin. Belê diyar e yanî Partî Demokratî Kurdistan parteke xwedî mewqifekê helwêstekê ron û aşkira ye derbarey kêşa neteweyê Kurd derbarey Yani mafê rewayê Kurda hewl yani zêdetir hewla didetin zêdetir bo vê çendê xebatê diketin. Ala Kurdistanê jî hem yani alayeke yani destûrî ye yasayî ye tête bilind kirin Iraqê û li Kurdistanê ne tenê ala Herêmê Kurdistanê ala zorbeyê Kurda tevaya Kurda yani şanaziyê pê dikin. Alayê xwe dizanin. Bedaxa yanî nisbet Amerîka jî yanî Amerîka her yanî destpêkê her mêje yanî hikûmeta Iraqê ragihandiye û Birêz Kazimî ragihand ke pêşî çendekê li vêre bî li Amerîka bî pê ragihand ke vêt ev doxe bête çareserkirin vê ev vêt ev milîşyayê ev ê derve yasayê bêne kontrolkirin. Çek li destê we bête derê çunkî her yek xwedan ecindayê xwe ye, her yek dîv biryara dîv heza dewletekê layenekî kar dikin. Yanî bi çi pirêka înane nav supayê Iraqê yaxud helkirina va grûpa Çünkü bi rastî yani ev wez'a Belê belê kak Redan tu nabînî gelo helkirina van grûpên çekdar heker mehal jî nebît gelek av zehmet e ji ber ku tu dizanî ev grûpên çekdar niha xwedî berjewendî ne heta sekterê aboriyê Iraqê jî birêve dibin û di heman dem de ev grûpe bêguman herê girêdayê merceiyetêkê ye heta tê gotin ku dewleta nava dewletê bo nimûne ku Lubnan û Hizbullah Lubnanî gelo tasfiyekirina van grûpan an ku helkirina van grûpan tu nabînî êdî karekê mustehîl e. Ev e eke bi vî rengî berdewam bin. Çi dibînim tê werînim dê rewşa Iraqê berev kî veçît? Rast e, rast e asan niye lê metirsiye bo ser Iraqê, bo ser yekparçeya axa Iraqê, bo ser vegerandina emn û asayîşê bo welatê Iraqê, Iraq bibîte welatekê wekû welatê hemû welatê cîhanê yanî yasa serwer bîtin. Amerîka bi şêwekê fermî yanî raşkane Birêz Kazimî ragihandiye eger yasa serwer nebît, eger ev grûpe nehêne kontrolkirin renge wekû pêtivî Amerîka neşit harîkariya Iraqê biketin ke Iraq careke dî rabibîte bi ser pêt xwe. Me dît yanî berî çendekê ke Amerîka hewla wê çendê dat û nûke jî hewla het berdewam in ke balyozxana xwe li Bexda yanî dayê bixit û konsuliya xwe li Hevlêrê yanî çek pêş bixîtin. Ya diyar e yanî Amerîka serahet yanî ya dibêjite hikûmeta Iraqê eger we divêt peywendiyên me bihêz bibin, eger we divêt Em yani bibîne palpiştek. Belê belê kak Redwan taban ewa cê serince tu dizanî yani eve pirsekî giring e ez dixwazim serinca te bo re bikişim. Taban Amerîka neba eger Amerîka neba nehatba Saddam ji holê rakirba ku gelek dijminî şîan bûye pitir yê Kurdan tu dizanî reculên li yên dîniyên şîan li ber çavê na gula barand kirin hat 5000 qurbanî dan bi dehan milyar dolar saf kirin Heta Saddam rakirî ew înane ser sifra hazirî vê gavê li dijî Amerîka ne. Partiya Demokrata Kurdistanê bi dehan salan şoreşeka çekdariya dijwar li dijî Saddam kiriye bi hezaran şehîd dane. Nûke ev milîşatên çekdar beşekê ji wana yên Şîe mezheb bêguman dijî partî ne jî. Kewata heke bênge gotin eger kesê şerê van kiriba tivya behsî bane ne kev Şîe bane ev grûpên çekdarên tundrewên Şîe. Kewata ev dîdnata Kazimî şiyanê tûy de hene. Ku ewa wî divêt biket yasayê serwer ket di nava Iraqeka tevlî heviya bi vî awayî de? Rast e, rast e yanî bes Kazimî destpêka wî derkeftina wî yanî wekû kesekê xudan şiyan yanî xwe tête diyarkirin ke ew dê bîte yanî parêzerê vê Iraqê û dê vê Iraqê berev întefser Rêkeka dirust. Bêguman eger eger Berêz Kazimî û hikûmeta wî û hevpeymanêt wî neşên vê çendê bikin û neşên eva grûpa bixine zêr kontrolekî û wez'ê Iraqê baştir bikin, çi tête çaverêkirin? Her tête çaverêkirin heman tişt dubare bibîte ve, heman yanî Iraqa berê em em bibîne ve wext ser demê Malikî û ser demê Ebadî û Yani çi heta nûke li 2003 heta vê gavê yani her wî şêweyê mînî tu Iraq destê grûpa de bîtin û grûp rêve bibin. Belê kewata kak Redwan di vî çarçovê de tu mesîrê Iraqê çawa dibînî? Taban ev eval niha li Bexda tête kirin taybetî ji aliyê Şîan ve ku piraniya siyasî di nava parlemanî li dijî pêkhata Kurda û Sunna gelek cara me dîtiye di projeyasayên cuda cuda de bi kar aniye û li ser cadê jî tu zanî xelf kewalîsa îdarekirina melefa hesas ya ya vê welatî di destê hind merce û hind demûçavên şîeyan da ye. Kewata tu çarenivîsê Iraqê di destê van de çawa dibînî gelo fêlen Iraqeke girtî ew ew ku li gor destûrî dihête rojevê de yan dê rewş xirabtir bî? Bêguman Na, nayê te yanî çê nabîtin. Dewlet pêtivî dam û dezgeha ye, pêtivî muesesatê yanî destûrî, muesesatê yasayî karê xwe bikin, muesesatê emnî karê xwe bikin, muesesa eskerî karê xwe biketin. Dewlet bi grûpa û mercea û yanî me rêza hey bo her kesekî, bo her merceekî. Lê dewleta medenî, dewlet yasayê birêve dewlet Dam û dezgehê dirust yê tendurist ku bi şên karê xwe bikin birêve diçîtin ne grûpa û ne hîç layenekê dî. Xelkê yanî me hemiya çaverê dikir yanî ke birêz Kazimî wextê hatî yanî belkî ya eve ew kese bît ke bişê di vê Iraqê bîn tev ser rêkekê. Lê wekû diyar heta nûke ti tiştê hindê mezin me lê nedîtiye rastî. Baş e yanî hinde tiştê de kirin bo nimûne hewl daye li gel Herêma Kurdistanê yanî hindek pêngava pavêtin gihine çareseriyekê bo nimûne gel yanî pirsa Şingalê berî çend rojeka gihiştine. Yani lêk têgeşnekî gel hikûmeta herêmê tiştekî baş e. Lê ewa xelk çaverê diket, ewa xelkî dibêtin, ewa gelê Iraqê dibêtin hêşta gelek ya dûr. Belê belê em bên behsê Amerîka bikin. Tu zanî Amerîka bandoriyekê gelek li Iraqê heye. Amerîka heta vê gavê jî berjewendiyên li Iraqê di çerçevê hebûna van grûpên çekdar yên Şîe ku Îran dema yekê de ku tê gotin berjewendiyên dê di metirsiyên cidî de na bi xwe dibêje. Dibêje em ê balyozxana xwe jî bigirîn. Yanî bi dîtina te Amerîka bi vî awayî eger sahê çûl bike gelo di berjewendiya Amerîka de ye ji xwe? Nexêr berjewendiya Amerîka de niye û ez bala nakim yanî Amerîka sanahê jî yanî bi vî awayî yanî Iraqê cê bêrît wekû wekû cihêştin yanî cihê tû desta lê pêlîtin lê neşêt ewa ket yanî em çaverê dikin xelk çaverê diketin Amerîka jî îhtîmala hez ket biket neşêtin wê biketin gel vî barudoxî eger yasa serwer nebît eger dewleta medenî Dewleta yasayê yanî berqerar nebîtin, Amerîka neşêtin yanî wekû pêtivî hevkariya Iraqê biketin. Amerîka helwestê Amerîkayê diyar bî derbarey va grûpa de yan hindekê ji va grûpa de her yanî li destpêkê me dît yanî çend serkirdekê wa kirine armanc me dît yanî hewl tête dan ke Ser çavê wayê paredarkirinê darayî bêne hişikkirin. Yanî zextê ser hikûmeta Iraqê diketin ke êdî ev grûpe yanî bêne bêne çareserkirin bêne yan bêne nav supaya Iraqê de yanî çareseriyek bo bête dîtin. Yanî Amerîka helwestê Amerîka yê diyar e. Amerîka dizanî jî yanî metirsiya va çend e û ev grûpe ji kê dewletê layê kê dewletê têne paldan û yanî hewla wa çi ye û mebesta wa çi ye. Belê. Zor birêz Rêdwan Zêbarî çavdêrê siyasî li New York gel me bû. Gelekî spas kek Rêdwan. Dem baş.